Di qewlê Hesin Pîr û Şîretkariyê de dibêje Hesin Pîr û Şîretkariyê ava bû nîşana hevaliyê werin da bideyîn me dê te aqildariyê. Waka tu dipeyivî hevalê te deng naka û te ji kubarî û hisab naka belê li tey aîle xwe jê cida ka. Waka heval te xwe dikebrîne yanî xwe nefsa xwe mezin diket. Heval te xwe dikebrîne û got te elim bike bi elmîne yan dê qebûl ke yan biterikîne. Eger heval te li çavil dera û goşt nefsa xwe wî bê mefera, belê eyba te jê vegera. Eger heval te ji te bi diraftir e û ser te diaxivit û di halê te nafikire, ew î pêla û dareke bêber e. Weke tu niqarî berê darê hilînî û xemla darê li xwe werînî, xelkê avê neşehetînî. Hevaliyê bike ne bi xayînî. Heke qencekê wî bi ser te kef te neqarî biofînî, belê goheke û mir, taliya wî rahilînî. Heqê wî li te heye û taliyayê li xwe bike dost wek biraya. Heka taliya wan nekir wan hinda kir heqê bavê xwe ye. Di vî qewlî de gorî bîr û bawrêt me miletê êzdî behsa diravî malê dinyê diket. Nabit însan miletê dixwe li însanê belingaz biket, wele tu boçî cilkê dixwe naxeyrîne, tu boçî bi xwe desekî cilkê law nakiriye an tu boçî mala xwe çênake an tu boçî ho nakeya. Erê bavo tu mal û diravî tu boçî dilê hevalê xwe diîşînî û bistka bi dilê hevalê xwe vetnê ye. Û mesela xiyanetêş e. Nabit însan wextê hevalê yek bit heta halê te xweş e hevaliya te biket û digel te bixwot û vexwot û û li ser mala te îş bit piştî tu keftê derokê tengavê pişta xwe bide te te û xiyanetê li te biket eve cerîme ye. Û meselê dî şikatîne gotine ser însanetiyê û bext û wijdaniyê. Nabit însan eynetê heram di zikî de bi rasta namûsa cînarê wî an namûsa hevalê wî ew xwişka hevalê wî ew eyala hevalê wî ew her êke kîja hevalê wî wextê biştê bira û birayet êk bin û wextê bişte mala wî û rêya xirab zikî de bit di diyanetê me de eva tiştekî gelekî bi guneh ye.